Di peyamekî de derbarê bîranîna karesata cînosayda Êzidiyan, ragihandina Mekteba Siyasî ya Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê dibêje, Di wê tawana hovane de bi hezaran welatiyên sivîl yên bê tawan weke jin û zarok û gencan û kal û pîran hatin komkujîkirin. Bi hezaran kes jî hatin revandin û dûr ji her mafekî mirovî ji aliyê cesteyî û derûnî ve hatin eşkencedan. Bi dehan hezar Êzidî li cihên xwe aware bûn û malên xwe bi cih hiştin. Di peyama Yekîtiyê de hatiye, di dîroka dûr û nizîk de Êzidî ji ber ayîn û kurdbûnê ji aliyê şofînîst û tundreyan ve bi dehan car rûbirûyî fermanên nemirovayetî bûne. Di bîranîna sêyemîn ya salvegera kareseta Şingalê de careka din wî komkujî şermezar dikin û serî rêzê li ser kiliyên tevahiya şehîd û qurbanî û malbatên serbilind û xweragir diçemînin. Berdewam jî dibin li çeperên pêşmerge, xebata siyasî û yasayî û îdareyî bo parastina Êzidî û mafên wan û eşkere dike bi qehremaniya hêza pêşmerge û têkoşerên çeperan bîrewariya karaseta Êzidiyan bilind hat ragirtin. Mekteba Siyasî ya Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê tekez dike, pêtiviya tawanên DAIŞ dijî Êzidî û pêkhateyên din ji ber yasa û rêkeftinên navdewletî û bi taybetî Dadgeha Tawanên Navdewletî bi fermî weke tawana cînosayda dijî mirovî û tawana şer were naskirin û encamdarên tawanan jî rûbirûyî dadgehê bikin. Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê herwesa dibêje qerebûya malbatên qurbaniyan jî bê kirin û hewlên cidî bo azadkirina tevahiya wan jin û keç û zarûnkan were dayîn yên heya niha di destê DAIŞ de mane. Herwesa gorên bi kom bi awayekî zanistî werin vekirin û belgenameyên taybet bi tawanê bên erşîvkirin û ew navçeyên cografî jî bên avedankirin û ku ber tawanên keftîn û û aware jî vegerin ser mal û halên xwe.